Em ê zanyariyên bêhtir li ser vê babetê nas bikin. Mêvanê me li stûdyoyê Mamoste Ebdulkerîm Mihemed endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ew jî li Duhokê bû agadara ji rewşa civînê. Mamoste tu bi xêr bê. Ser sera û ser çava. Mamoste tu li Duhokê bû ez dixwazim tu ji me û temaşevana re bidê xuyakirin rewşa civîna çawa bû her du alî rijdin li ser gihiştin bi ez bêjim çareseriyek yan lihevkirinekê yan jî her aliyek rijde li ser daxwazê xwe û nerînê xwe. Belê, ez dibêjim berî em herin navroka civatê em ê spasî bidin Serokê Herêmê Kak Mesûd ku herdem xwe dibîne xwediyê Kurda li her çar ciha û herdem çavî li me ye û dixwaze yekîtiya Kurda çêbê û spasî ji karmendê ARKê re jî vê bernamcê me. Tiştê me dîtî var sê roja em di nav biradera de, ne di hundirê civatê de me di nav biradera de bû. Bêhtir giring teban heger xîlaf neban em nedihatine Duhokê. Me nikarîbû li hevdû bikin. Rewşa ku em gihayê de heta vê saetê netîca ku em ne li hevdû bûn, me li hevdû nedikir, nakokî di nav me de gelekî xurt bûn. Lê tiştê li Duhokê dibe ev guftûgo, mufawdatê ku çêdibin nabêna me wa de her alîkî dixwaze bêhtir necaha wa serkeftina ku bêhtir dest xwe bibênê. Ez dibê ev xelat e. Necaha her terefekî necaha Kurda ye. Her du teref geleke destê xwe bidine hevdû heger karibin li hevdû bikin Yanî nakokiyê niha di nav wa de ew jî li ser ez bêjim behra ye heta niha. Tişta xuya heta vê saetê bêhtir teban ew tişta ku baş rehetî da me û em bidine miletê xwe ew lêveger bo hatiye qirar bûye nû lêvegerekî siyasî em çêkin ew lêveger berpirsyarê rewşa Rojava bê Kurdistana Sûrî bê di hemû xala de teban ew xal xal jî navê munaqeşe bin. Tişta ku ev du roja li ser guftugo dibe bêhtir ser behra ye û ew behr jî ez dibêjim gereka em ji wê jî karibin xwe derbas bikin herin mehamê herî giringtir yê herî ku mesleha Kurdê Rojava tê de heye. Belê. Mamoste yanî lêvegereke siyasî ya ku ev e her du alî yan ava kirine yanî berî ku werine Duhokê her du ka li ser her du alî jî ser vê yekê tekez kir digotin me lêvegerekê çêbikin. Yanî ez bêjim îtîrafa we bi vê lêvegerê Ne tiştekî nû ye. Ya giring ew e ku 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 bêjin dabeş bikin û teqsîm bikin û her yek karê xwe di wê rêvebirê de bike. Ev kar yanî ev îmzekirin li ser van babetan çima wilo min hot bi qey bi dehfa ye di navbera her du aliyan de. Belê ne min niha min got, min got heger xîlaf nebana em nedigihandina wê na. Ve ew xîlafat Gelekî kûr bûne di navê me de. Netîca bi her du salê derbas bûyî. Netîca em ketine başera de xelkê me koçbar bûyî, xelkê me li cih vale bûyî ji xeyrî me dikevine cih de. Ew wê hiştiye ku bêhtir tengayî di mufawedat de çêbê, bêhtir hinekî zehmetî tê de heye. Lê ez dibêjim qenaetê min heger ezîtiyê em bidine alîkî her alîkî ezîtiyê bidine alîkî em li mesleha Kurdan meyzênin ew niseb jî ne tiştek. Ew niseb ka werin ew kesê heqîqî li ser saha Kurdistana Rojava kî ne em wan teqsîm bikin. Berê me li hevdû kirine peymana yekê û duê me li hevdû kiriye. Ew wesîqa ku di nabêna me wa de çêbû 23 meha yazdeha 23 meha yazdeha 2012 ku di nabêna me wa de tewqî bûyî Û me li hevdû kirî li ser rewşa Sûriya nû bi çi rengî bê, mafê Kurda bi çi rengî bê, ew di nav me de heye. Ew muhimtir e, giringtir e ji vê lêvegerê. Heger em bixwazin em vegerin li wa tefahematê ku çêbûyî, ew tefahemat îro ji vê lêveberiyê jî muhimtir û giringtir in. Rewşa Sûrî am, bi taybet rewşa Kurdî, bi taybet bi taybet xalê herî giring di wir de me hemze kiriye. Ev mesela Behra Mamosta hişt her du alî û rewşa Kobanê bigihê vê astê. Baş ev yanî rewşa Kobanê wek bajarekî taybet ji bilî hemû Rojavayê Kurdistanê ez bênim ziman ev yanî ne yanî tiştekî ku bihêlê her du alî bêhtir kar bikin ji bo bigihin li hevhatinekê bêhtir ji inu em ê behra tewzî kin û nizanim çi. Her du alî jî mehtêcê lêvegerê ne. Kî niha yanî tekez dike li ser mesela behra Xwe aciz dike yan jî ser ya xwe navegerê Niha wek Encûmena Niştimaniya Kurdî berê jî me li hevdû kiribû nîvî bi nîvî. Yanî çi desta bilind de bê çi diva di beşê dî de bê nîvî bi nîvî me li hevdû kiribû. Niha biraderê me yê terefê dî eno ew mesela eno wela 40 ji ji encûmenê re bê û 40 ji tevdemê wana re bê ew bîstê dî bidin ehzabê ku li cem wan e. Ew ehzabê li cem wan e di kentonê de ya ew kesê ku rixset birine rixseta xwe ji cem wan birine. Baş e, xeyrî wan jî hene ser sahê. Yanî bêhtir biryar ew tefahematê ku di nabêna ehzabê Encûmena Niştimanîya Kurdî de baş e ew bîstê mayî jî. Em li cem xwe deha bi qed mênin, win li cem xwe deha bi qed mênin. Tu wê tu mişkila wê jî nebê, dîsa em vegerin nêvî bi nêvî. Ya muhim em ê çi selahiyata bidin vê lêvegerê. Yanî ya muhim eno ew merceya kurdî wê karibê çi bike ji me re pêşerojê. Misteqbelê kurda, qerara biryara şer destê wê de bê. Ev e pirs. Dîsa eger wê dîsa bi nêvî bi nêvî bê wê karibê karê xwe bike ev lêveger. Ez dibêjim heger em niha hemze bibikin li ser herî xalê giring di rewşa em tefahimî di navbêna me de hebe eno misteqbelê Sûrî wê bi çi rengî bê, mafê kurda wê bi çi rengî bê. Ne min got tefahimat li navbêna me de berê çêbûne me hemze kirine ser. Îro jî ev lêveger me çêkir di xîlalê wê lêvegerê de em hemze bikin bi hevdû re. Raî, raîyê vê îtîfaqê Serok Mesûd e. Belê. Berê jî û di peymana jî raîyê wê nabû lê mixabin me biya wî na nekir. Ew her dixwaze mesleha Kurdî. Em Gerentî vê carê çi ye? Çi ye ku hûn dîsa hemze bikin û dîsa hûn ser erdê tetbîq nekin? Wek Kurdistan, riyaseta îqlîm heger ew amlê da min ji me re ku ti alîkariyê me re nekin ne em li hevdû bikin, nehêlin ne quwa tehalif alîkariyê me re bike, nehêlin ne musaedat di rêya me de kesî re ji me re werin, ne ew ti alîkariyê me re bikin illa em li hevdû bikin li ser erdê, li ser axa Rojavayê Kurdistanê. Ev ya herî muhim e heger dextek li ser me her du terefa nebe û ez dibêjim jî her du teref jî her aliyek li halê xwe nikare tişkî bike di Rojava de. Em mehtêcê hevdû ne û xuya ye. Mewqifê Amerîkî xwe xuya ye, mewqifê ew biryara ku ku ya Encumena Kurdî, Kurdistana Iraqê, Meclisê Meclis Wetaniya wê dayî hemû xuya ye. Heger Kurd ne destek bin kes tişkî nadê me. Belê. Li vir bê, li Bexdê bê, li Quwa Tehalfê bê em ne destek bin kes tişkî nadê me. Ne em tena xwe karin tişkî bikin, ne ew tena xwe karin tiştî bikin. Em mehtêcê ku îro em karibin yekîtîke xwe çêkin û xwe hebin ser sahî. Belê. Belê mamoste ez ê herim aliyê babeteke dî jî ew e jî tu li Kobanê bûyî tu ji endamekî di komîta aliyê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye de hûn çûbûn cem penaberê Kobanê li Sirûcê hûn çûbûna wê derê çi û we çi karî kir? Çûna min cewlekî min ê rêxistinî hebû am li ser rêxistina Partî Demokratî Kurdistanê bes heta em gihana Kurdistana Tirka rewşa Kobanê xirab bû. Rewşa Kobanê xirab bû me karê xwe tev Sixirand ji rewşa Kobanê re. Eno me em ê çawa karibin komîta çêkin, komîtê ku em alîkarî miletê xwe re bikin. Mixabin me nikarîbû meselê çekdarî de em xizmeta miletê xwe bikin. Netîce aha îro em gihanê de vane ku kê nabêna me de. Bi seda xortê me hebûn, hazir bûn, amade bûn ku paya bine sahê dijî DAIŞ û ne dijî Kurda bin. Û li cem me kuştina Kurdan qedexe ye kî bê, çi rengê xwe bê. Em Kurd kuştina Kurdan li cem me nîne, ev ji muheremate ye. Lê xelkê me, Kurdê me ji Dêrikê heta Efrînê amade ne û hazir in ku herin xwe bexişkin dijî DAIŞ û xerî DAIŞ ew kesê xwe xwin. Fa me karê xwe, me karîbû em gelek komîte ava kin. Komîtê însanî, komîtê di di munezematê mujtemel menî de, medenî de, komîtê ku dezgehê sifîl me karîbû em Li ku derê? Li Kuba, li Sirûcê, li ser hudûdê Kobanê ya û li Urfayê. Me karîbû em komîtekî çêkin ji bijîşka, etûbaê me mecmûek şolê 17, 20 însan bû, me komîtek ji war çêkir, me derman ji war re qediman ku alîkariya nexweşê Kobanê bikin. Û komîtê me yê dî jî yê însanî, meselê xwarinê ma xwarinê jî ew jî cihê spasiyê Mekteba Kak Nêçîrvan, Dezgehê Xêrxwazê Berzanî. Me alîkarî bi her du cihata re kir, me karîbû em Musaedata bigihin heta nêzîka 15 20 hezar mal mulcem me musecil in di komîtê me de ke enawînê wan telefonê wan e. Ev xizmet ji me hat me di nav xelkê xwe de kir. Nexweşê xwe me digihandine misteşfe. Rewşa wan hal wir çawa ye? Pêwîstiya wan bi çi ye? Rewş ew kesê ku hatî gelek ji wan çûne nav malê Kurda, gelek ji wan çûne bajarê mezin lê bêhtir tewacda wan li Sirûcê ye, li Orfê ye, li Entabê ye û li gundê derdorê Sirûcê. Lê gelek hala me dîtin li ser sînor in ji derve li vî alî di hudûdê Kurdistana Tirkiya de gelek hala me dîtin di hêt hedîqa de ne, gelek halat li derê dikanekî divekinê di mezinê pênc aîle wê tê de ne bê betanîne û bê doşek in jî heta berî sê çar roj. We pêwendî bi tu aliyek hikûmî we nekir mamoste bo Pêwendî wek me wek bi encumena me ya niştima ya mehelî ya Kobanê di rêya Îtîlafê re. Karîbûn alîkarîkî ware bikin û ez dibêjim lijna me ya elaqatê xaricî jî pêwendiyê wa hebûn bi cihetê mezin re. Me wek kesê me, ew maldarê me, ew hizbê me yê ku em wa tefahimî nabêna me de hebû her du partiyê me yê Bakur me karîbû em alîkarîke dî ji wan re biqedimênin. Mesela xwarinê bê, betaniya bê em mewûd bûn û ez hatime vê dê ku çend şahînê dê ji hundirê maldarê me û dostê me yê Partî Demokratî Kurdistanê Tirkiye jî ji me re Alîkarîn wê biqedimên, ew ji wê bela bê di rêya va komîtê me de ji biraderên me yê Kobanê re û bê ferq û cuda. Li cem me nîne ev hevalê kî yan hevalê kî ye, kî kete pêşiya me de. Ew alîkarî ji wan re tewzî bû. Belê, nerînê xelkê dikarê ji min bêje yanî wa çi digotin li ser va civînê her du aliyên kurdî li Duhokê? Nerînê xelkê teban ew civatekî talî çêbû el wir bûn berî berî ew dest pê bikê ew roja ew dest pê kiribû. Nerînê wa wa dixwast ku kesin ji Kobanê di nav wa di vê civayê de hazir bin bes rewşa wa xirab e êş û derd û te'dariya wa ya geleka em hazir bin di vê di vê rûniştinê de. Dengê wa, wa jî dengê xwe gihand û min jî dengê wa gihanda vê her du civatî ku niha çêdibin li Duhokê. Li vê dê re'yî ew bêhtir nerînê wan e dibê rewş rewşa Rojavayê Kurdistanê bi tevayî ye ne rewşa Kobanê ye. Em îro vê çîrokê heke em hil bikin wed'ê Kobanê jî hil dibe û Dêrikê jî hil dibe û Efrînê jî hil dibe fe miletê me rastî rewşa we xirab e. Belê gelek spas mamosta Ebdilkerîm Mihemed endamê Mekteba Siyasî Partî Demokratî Kurdistan her wiha Rêkxerê Giştî yê Partiyê zor spas di me re amade bû. Spas, ser çav. Ser çav.